Dema xweş be xwişk û birayê min ê hêja. Dîsa îro ez û we tev em ê bi hev re wextekê biqedînin di xizmetê de em kê teamulekê bi hev re çêkin li ser li ser pirsin li ser mesîhane ez û we tev em ê bi hev re kêmî nîv saetekê bi hev re biqedînin di vê di vê teamulê me hîro de pirsne hene mere li ser mesîh pirs dike ve hîro min xwest ez û we tev hevdi bi hevdi re Em vo pirsana çîşkî derdorê wan binêrin û çîşkî bidine naskirin li ser. Lê bînê her car em dest pê bikin em bîtir dixwazin bidine naskirin va xizmetê ku em dikin ji hevalên xwe re û ji kesên wan e ku carê yekê li me gudarî dikin û dinêrin em kurmancî şûrê dikin em çi dikin di hundir vê xizmetê de. Ez dixwazim bidime naskirin em du karan dikin yek jê Yek jê silsilaka em dixwînin, em ji kitabê pîroz dixwînin. Ji demeke dirêj de me dest pê kiriye. Kitabê pîroz çi ye? Yanî kitabê pîroz Tewrat e, Zebûr e û Încîl e. Fe me dest bi Încîlê kir ji demeke dirêj de Încîl me qedand û me dest niha bi Tewratê kirî. Parê didiyan di hundir vê xizmetê de Em teemulan çêdikin. Teemul ew jî yanî ew jî girêdayî ne bi wextê me yên nihayê em tê de bi çîrokên hane em tê re derbas dibin ku kêfxweşî bê, ku tengayî bê, ku nexweşî bê û em di hundir va teemulan de datînine li ber gotinê kitabê pîroz û bi çi rengî ew gotina jî hîcar li ber me rast dike û faydakê li me dike manî em him dûre şaşetiyan kevin Yan jî em jiyanê xwe bi rengekî pak û xweşik û rind em bi derdorê xwe re biqedînin û nêzîkî nêzîkî derdorê xwe bi rengekî gor ku Xwedê ji me dixwaze bi çi rengî em bikin. Fe hîro me dixwast em di vê hundir vê teemmulê de pirsne hene yanî va pirsana belkî pir pir têne gotin û pir caran mere dibîsê li ser Mesîh yanî Mesîh. Mesîh Xwedê ye lê na, Mesîh çi ye? Feva yek ji wa pirsên hane ku tê pirskirin, yan jî pirsê didiyane ê ku em dixwazin çêkî ser şûrê bikin. Mesîh gotinek e lê Mesîh rastiyak bû lê Mesîh lê Mesîh teva hevdu çîrokê xwe gişkî ne rast e. Feva jî pirsek e ku tê kirin û em dixwazin li ser vê pirsê jî çêkî şûrê bikin. Pirseke din heye ê sisiyana ku em kî hîro li ser şorê bikin, ew jî Mesîh Mesîh heye lê tune ye. Niha di wextê me niha de em em bi çi rengî zanin ku Mesîh hebe lê tune ye. Ve va jî vedigerê va pirsa jî her ol pirs dikin ji ber miletî Yehûdî li bendê hatinê Mesîh in. Miletî Mesîhî ew bi xwe yanî Bawerî wan ku kê Mesîh careke din hîn were û bawerî heta misilmanan disa dibe kê Mesîh vegere fe çi gotin pirseke erê biçûk e lê bes pirseke derdorê xwe pir fere ye. Xwedê ne'metê bide em dikanibin em dikanibin va pirsana em dikanibin çîşkî derdorê wan bidine naskirin û bidine bidine aşkerekirin û em li ser şûrê bikin. Em vegerin, em vegerine pirsê me yekê. Pirsê me yekê li ser Mesîh. Mesîh Xwedê ye lê ne Xwedê ye. Fe va jî gotineke û pirseke bi rastî pir caran tê pirskirin. Fe vaya vedigerê li fikrê her olê bi çi rengî li Xwedê dinêrê û bi çi ji Xwedê dixwaze û tiştî hanî ku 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 mere nikanibê bike û em ji Xwedê dixwazin ew tişta çi ye? Mere em mere bi vî rengî hêzê Xwedê nas dike, mere bi vî rengî rehmê Xwedê nas dike, mere bi vî rengî edaletê Xwedê nas dike. Wextê ku mere tiştî hanî pê nikane ji dest meran derdikeve, mere wê wextê wî tiştî tev hilpê sêrê Xwedê û mere dibê Xwedê tene wa tiştana dikane bike. Fe va ew cî hanî ku tê de Xwedê tê naskirin ku Xwedê wa tiştana dike, dikane bike û mere însan tev de nikane bike. Fe va yek ji wa pirsê niha ne ku têne kirin li ser Mesîh. Mesîh tiştine kirin ne pêxemberan kanibû bikira û ne her însanekî dikanibû bikira. Ti carî însanan nikanibû tiştî hanî ku Mesîh dikanibû bikira û ew ew tişta jî em gerek vegerine. Em vegerine ew olê hane herî kevin yanî olê olê Yahûdiyan Yahûdî ewana xweşik zanin ew hêzê Xwedê bi wan re bi çi rengî bû. Bi xweşik zanin bi çi rengî Xwedê bi vî miletî tev re disekinî, Xwedê destê vî miletî digirt, Xwedê bi çi rengî alîkar bû bi vî miletî re û va mileta miletî xwe diparêz, ji ber miletî xwe va yekcaran wî bi xwe wî bi xwe Xwedê hêzê xwe hêzê xwe dida bêlîkirin dijî dijminê miletî miletî xwe. Yanî Xwedê pir caran da va çîrokana tev di wextê ku em Tewratê dixwînin, Tewrat çîrokê miletî miletî Yahûdî çîrokê xwe dibêjin û ya zîkirine bi çi rengî ku Xwedê bi wan re bû. Fe ewana xweşik zanin hêzê Xwedê bi çi rengê. Lê tiştne hene miletî Yahûdî jî ewana jî ewana jî çarak jê re nedîn. Yek ji wa ji wa tiştên hane ku Ku çare jê re nedîn. Yanî miletî Yahûdî nikanbûn gune li ser hevde efû kirana. Gune, gune nikanbû ser hevde rakirana. Erê, sîstemek hebû miletî Yahûdî diçûn, diçûn serê, serê ku, ku her sal derbasî heykel dibûn, diçû qurban danîn ji dewêr, ji çêlan, ji, ji kewan danîn ji ber qurbanê xwe va, ji ber gunê xwe va şer jê dikirin. Û heta kahinî yanê herî mezin di nêv miletî Yahûdî de wî jî ji ber gunê xwe va qurban şerjê kirin. Fe wana zanibû miletî Yahûdî di namûsê de û gor tiştî dikirin, zanibûn nikanbûn milet bi xwe nikanê gunan ser hevde rakê. Fe va yek ji wa tiştên hane ku em vegerine pirsê ku em dibê Mesîh bi çi rengî mere yek tiştine hene tê de gerek nas bike Mesîh bi çi rengî Xwedê bû. Mesîh miletî Yahûdî wextê li dijî Mesîh sekinîn ji ber Mesîh ji milet re digot çi? Digot ez gunê we efû dikim û guneyî we li ser we radibe. Fe vaya dihîşt çi bike? Dihîşt miletî Yahûdî miletî Yahûdî li dijî Mesîh sekinîn û miletî Yahûdî Wana gor pêxemberê miletê di nêv miletê Yahûdî de tev daş edelixî didan ke Mesîh, Mesîh di nêv ji miletê Yahûdî were. Mesîh li gor sozê pêxemberan kê ji miletê Yahûdî were. Yanî kê ji vî neslî bê, kê bi ew sozî hanî ku ji Brahîm da dest pê kir heyanî Yuhenna el Me'medan ê hanî pêxemberî hanî herî dawî ê hanî li pêş Mesîh hatî. Wî dîsa şadelixî li ser Mesîh da. Got ku Mesîh dî, got va ew berxî hanî ku kê qurbanê her miletî rake. Va ew Mesîhî hanî ku em li bendê ne, va ew Mesîhî hanî ku kê me xelas bike. Va wextê ku Mesîh jî hat, Mesîh jî ku got ez kê gunê gunê we efû bikime, Di vir de kahinên Yahûdiyan û cimatê, cimatê hane ê kahinan ê ê hane mezinên serekên hane Yahûdiyan li dijî Mesîh sekinîn got çê nabe ti xwe di cî Xwedê kî û tu bêjî ez dikanim gunan efû bikim û ez dikanim gunan ser milet rakim. Fe Xwedê tenê dikane vî karî bike. Fe va kara ne karê ne karê însanan e. Hîşt bi vî rengî li dijî wî bisekinin Va yek ji wa tiştên hane şe'delixî li ser çi dide? Li ser ku miletî Yahûdî li dijî Mesîh sekinîn, ne ku Mesîh ayet dikirin, ne ku Mesîh milet rehet dikir, ne ku Mesîh mirin ji mirinê meriv vegerandin. Na, ewna ne li dijî Mesîh sekinîn, parek parek ji wa ji wa ji wa Miletî Yahûdî hane li dijî Mesîh sekinîn, ji ber ewna xwe şik Xwedê nas dikin û zanin Xwedê Xwedê tiştî hanî ku dikê çi ye. Fe yek ji wa parê hane ku ku tên naskirin yanî va şe'delixîya ke miletî Yahûdî li ser Mesîh didin ku Mesîh karî Xwedê dikir, Mesîh tiştî ku Xwedê tenê dikanê bike û va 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 yanî va sulta di dest Xwedê tenê de. Xwedê tenê dikane gune guneyê însanan efû bike. Ti carî însan însan nikane guneyê însanekî rake bi hera wî bi hera wî însan nikane guneyê însanekî din rake. Lê Mesîh hat got ez guney ez guneyê te efû dikim û pir ciyan da va tişta tê zekrandin. Fe va yek ji wa Porên wan e şadelixî miletî Yahûdî li ser li ser kê li ser Mesîh dan ku Mesîh ew ya. Karî Xwedê dike. Fe bi karî Xwedê, Xwedê tê naskirin bi çi rengî. Fe Mesîh jî wextê ku karî Xwedê kir, va yek ji wa tiştên hane şadelixî li ser Mesîh dide ku Mesîh Xwedê ye lê ne Xwedê ye. Fe ez dixwazim bes ji çîrokê Ji Încîlî Lûqa ez wîn me bîrê we ji va çîrokê ku me nal ser gotî bi çi rengî bi çi rengî Yahûdî û li hember Mesîh disekîna di di beşê 22yan de di beşê 22yan de û ayet ji 67 de dibê çi? Dibê qaîlîn în kunte entel mesîh fequl lena feqale lehum în qultu lekum la tusaddiqûn fe ew yanî va çîrokana di va di demê dawî de wextê ku Mesîh idnanî ku dibirine mehkemê û kahinên Yahûdiyan idnanî bi Mesîh di mehkemê xwe de pê re şor dikirin fe kahinên Yahûdiyan dixwazin jê fehm bikin ji Mesîh re dibêjin ji me re bêje yanî ti ew ti Mesîhî yanî ku em Em li bendê ne û Mesîhî hanî ku werqas pêxember, pêxemberên me di kitabê me de li ser şûr kirine, te ewiyayî lê ne ewiyayî. Fe Mesîh ji wan re dibêje çi? Dibê mana yanî ez ji wan re dibêjim em karî ku me ez dikime û tiştî ez di nêv wa de dikime win îna nakine. Fe yanî însan di wê wextê de yanî berî 2000 sal û heya rî îro û heya royê ku Mesîh careke din vegerê jî însan Însan ku qebûl neke sirf hicetan dibîne û sirf ji xwe re ezran dibîne ku qebûl neke. Fe va yek ji wa parê ew tiştîn hane ku mere tê re derbas dibe. Va kanin Yahûdiyan ew jî eyn bi vê re gîr dibe. Wa în seeltu le tucîbûnî we la tetliqûnî. منذ الآن يكون ابن الإنسان جالسا عن يمين قوة الله فقال الجميع فأنت ابن الله. ف يعني گیان به هەv dira di wê mehkemê de rabûn ji Mesîh re gotin çi gotin em yanî tu dibî ez kurê Xwedê me yanî kurê Xwedê yanî bi mana ji Xwedê ye yanî Mesîh di bedenê de va çîşkî va gotina manî were naskirin yanî heta di fikrê olê misilmanan de Heta di fikrê bawerî Mesîhiyan de û heta di fikrê di fikrê bawerî Yahûdiyan de disa va tişta heye. Yanî Mesîh kê kê Xwedê xwe di bedenê însanekî kê û kê were di nêv me însanan de be manî nîzikî me be. Ji ber însan tu carî nikane Xwedê bibîne û Xwedê rih e. Xwedê rih e. Fe Xwedê jî ku bû rih mana xwe em însan em di hundir bedenekê de ne Em bi çavê xwe dibînin, em bi guhê xwe dibîsin, em bi aqilî xwe tiştan ji hev di vediqetînin. Em tu carî Xwedê, em Xwedê tu carî bi çavan û bi guhan û bi yanî bi hewasê xwe em Xwedê tu carî nikanin bibînin. Illem wextê ku em ji hundir bedenê derdikevin. Wextê va bedena darê mirinê em ji bedenê derdikevin, wê çaxê însanî yanî di hundir me de Ew nefsê me û rihê me ewana wê çaxê Xwedê dibînin û li rûyê wî dikanin bisekinin. Lê hetanî ku em di hundir vê bedenê de ne, em bi vê bedenê xwe, va bedenê me sînorek dorê heye, em nikanin Xwedê pê bibînin. Fe ji ber vî hawî wextê ku ku Xwedê xwest xwe di bedenê xwe di bedenê însanekî kê û hat nêv nêv însên gor sozê ku pêxemberan tev da dabû miletî Yahûdî xweşik vî tiştî zanin. Ji ber vî hawî jê re gotin çi? Jê re gotin te kurê Xwedê yî. Û di heta di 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 mektûbê Yuhenna ê Yuhenna yekemîn Di wir de jî ez dixwazim ayetekê ji we re bixwînim û dû re em herine ser pirsê din jî şorê bikin. Mektûbê Yuhenna yek ji beşê pêncan û êjmarê ayet heft çi dibêje? Dibê fe inne ellezîne yeşhedûne fî's-semâ hum thelâthe el-eb wel-kelîme we'r-ruhul qudus ve haulâ thelâthe hum wâhid. Fe dibê ew ew hersî hane ku şadelixî li ser Mesîh didin ku Mesîh çi ye, hersê şadelixî didin menî çi? Menî em însan em nas bikin, em fehm bikin û em bibînin. Yanî gerek em em fehm bikin, gerek em bibînin û gerek em bawerî xwe pê bînin va hersê tiştana ku şadelixî li ser li ser Xwedê didin. Ew hersê çi ne dibe? Dibê ew hersiyana ê ku şadelixî didin, dibê bav yanî bav yanî wextê ku divê Mesîh kurê Xwedê ye fe mana xwe Xwedê Xwedê ew Mesîha ji wî hatiye fe bavê xwe bavê xwe ji ber beden e ku bû beden em zanin Meryem Meryem wextê ku Mesîh di zikî Meryemê de çêbû bi rihî pîroz çêbû fe bi rihî Xwedê çêbû. Ne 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 ji ji piştê mêrekî din çêbû û û hate naskirin ku va tişta hebûye wê miletê Yahûdî berî her berî her kesî wê wana zanibûye ku em vegerine Încîlî Meta bixwînin em ê çîrokê bûnê Mesîh û wextê Meryem ji destpêkê de bi çi rengî bû û va tişta ne bes Încîl tenê dibêje Încîl dibêje Tewrat dibêje kê bi çi rengî çê bibe Mesîh, hîn berî Mesîh hebe, yanî hîn berî Mesîh hebe çi Tewrat û pêxemberên Yahûdiyan li ser bûnê Mesîh dibêjin ku kê ji qîzekê bibe û kê ji yeke hîn yanî mêr nekirîbe, qîzeke kok mêr nekiribe, yanî Xwedê manî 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 hicetekê ji însên re nebînê ku însan dikanibe lê bizîvire û şûrê wî bi rengekî din derxe. Feva hersê şadelixî li ser didin bav, bav û me got divê li bav û gotin yanî gotin çi ye? Gotinê Xwedê yanî kurî Xwedê ew şûrê hane ku dikirî ew ya şûra Xwedê bû û gotinê Xwedê bû, zimanî Xwedê bû me dibîst dengî wî û însanan dengî wî dibîst û şadelixî li ser wî tiştî da. Û Rihê Pîroz yanî ew ew Rihê Xwedê, ew Rihê Xwedê yanî di hundir wê bedenê de bû, ew riha dihîşt çi? Dihîşt va bedena, va karên hane ku însan nikane bê bike di nêv însên de temam bike û biqedîne. Pirsê diyanê ku em dixwazin çîk ser şûrê bikin, Mesîh gotin bû lê hemanê lê hema çîrokek bû, lê hema em bêjin xeyalek bû di nêv mileta derbas bû, lê hemanî pêxemberekî wek va pêxemberê din hat çend ayet kirin û derbas bû, lê hemanî Mesîh kok tiştekî nerastî bû û tune bû. Feva jî pirseke tê kirin ji ber ji ber ji ber ji wextê ku Mesîhatî de heta îro pir kes ne hene dixwazin ji ji nav Yahûdiyan ji nav ji nav Mesîhiyan bi xwe fikirine derdikevin dixwazin hebûnê Mesîh winda kin li pê Mesîh bi 600 sal Olê misilmanetî hat, ew jî ewna înkar nakin, înkar nakin hebûnê Mesîh, lê dixwazin, lê dixwazin parekê ji karî Mesîh veşêrin, ew karî hanî ku, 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 ku em bêjin karî wan, karî wan naşeatînê yan jî karî wan, karî wan nasekinînê. Fe fikrê, fikrê her miletî hanî Derdorê Mesîh bi çi rengî bû? Feva tiştana hebûn ji berî Mesîh de û di wextê Mesîh de û li pê Mesîh de. Pir kes ne hene dixwazin dixwazin wê rastî sirf binixêmin manî manî karî xwe û fikrê xwe û meslehê xwe bimeşînin. Di nêv Yahûdiyan de Yahûdiyan wek kesên hane ku çîrokê Mesîh Di nêv Yahûdiyan de bû, Yahûdiyan bi xwe Yahûdiyan bi xwe wextê ku Mesîh ajotin, birin çûn teslîme Romaniyan kirin, mana wana birû çû, wana ku wana ku nas nekira şexsî Mesîh ku va ayetana kirin û va tiştê hanê ku di nêv mileta dikirin. Mana ew miletî hanî derdorê bi hezaran dor Mesîh disekinî, tev da Yahûdî bûn, tev da ji olê Yahûdiyan bûn, tev da Ji vî miletî bûn û bawerî xwe pê anîn û li pê wî dimeşiyan. Yanî wextê ku Mesîh derbasî Urşelîmê bû ji te re dibêje bi hezaran milet hat li pêş wî û zilxet dikirin û cilê xwe li pêş wî rê dixistin. Derbasbûnê paşan bû. Derbasbûnêkê yekî ku kê were vî bajarî gî xelas ke û û milet tevda derkete pêş pêş wî. Wextê ku Mesîh derbasî Urşelîmê bû, yek şexsek hebû navê xwe Elîazar bû, ji mirinê rakir. Piştî piştî çar yan Mesîh çû ew ya ji mirinê rakir. Miletê Yahûdî tev de dixwastin bes herin, herin wî şexsî bibînin va yanî ku ji mirinê rabî. Manê çi? Manê îna bikin. Însan ji tebîetê xwe dixwaze bibînê, bibîsê, Nêzikê bê ku îna bike hingî ku aqilî xwe aqilî xwe hîjar hukum dike û ferz dike û bawerî xwe tînê tê. Va vaya va yek ji wa tiştên hane ku te isbat dike. Ku Mesîh ne çîrok bû, Mesîh ne ne gotineke em bêjin miletekî îxtîra kir di nêv xwe de û xwestin vî tiştî bêjin. Xêr e vê şorê ez dikim ji ber miletî Yahûdî wan ê hane ku Mesîh birin çûn Mesîh birin çûn birin çûn teslîme Romaniyan kirin û ew bi xwe şehadeliqî dikin û ew bi xwe vêra bûn heya lehzê dawî ku Mesîh li ser xaçê teslîm bû di bedenê de wextê ku bedenê xwe mir li ser xaçê. Kahinên Yahûdiyan sekinî bûn lê dinêrîn tekîd kirin heyanî ku ew Mesîhiyanê ku ewana ewana qebûl nakin bi destî xwe birin çûne ser xaçê. Parê didiyan ê ku şehadeliqî li ser hebûnê Mesîh didê û çîrokê Mesîh dide, Romanî ne. Hikû împeratorî Romanî û hikûmatê Romanî di wê demê de wana wana ehkamê mirinê li ser milet tenfîz dikirin, wana wana milet tev de di bin destî wan de bû. Fe wan ew şehdelixî didin. Yanî wextê ku em vedigerin çîrokê Încîlan dixwînin, em dinêrin Yahûdî bi xwe nikanin însanekî bibin herin edam bikin yan jî însanekî bibin herine kuştinê. Heta ku şerîetê Yahûdiyan vî tiştî qebûl nake, ew tiştî hanê ku wî şexsî kirî, bes dîsa ji wan re heq nake meriyekî bibin her ne kuştinê. Ji ber vî hawî yek ji parê ku miletî Yahûdî dixwastin çi, birin çûn teslîme Romaniyan kirin û wana tev hevdi barî Mesîh ra kirin, gotin bira guneyî xwe li ser me û li ser zarî me bê xwînê vî merî û em dixwazin va meriya were xaçkirin. Yanî heta ku em çîrokê Mesîh dixwînin, heta hakimî hakimî Romanî dibê va meriya va meriya yanî Xwedê lê eyan dike di rî jinê wî re û Xwedê lê eyan dike ino guneyê vî vî şexsî meke ez dî xwe ji ber va şexsa Va şexsa destî Xwedê bi vî merî re heye çênabe, jinik dibe ji mêrî xwe re dibe çênabe tu vî şexsî emrî edamê li ser bidî, emrî xaçkirinê li ser bidî. Ji uqûbê hane uqûbê hane here pîs û here xerab û here zehmet Romaniyan li ser miletî em bêjin ê hane dijî wan derdiketin dikirin hukmî çi bû? Hukmî Xaçkirinê bû. Fe ji ber vî awî yanî ew her hukmî yanî zehmet î dawî î yanî pir çetin dibirin li ser çiyakî li ser wê xaçê dadanîn manî milet î darê tê gîşkî bibînê manî bitirsê xwe tirsekê dikirine dikirine hindir milet manî wextê ku wî hukmî dîbînin. Fe Mesîh jî eyn bi wî hukmî kirin lê hemanî lê hema va va vaya tu vegere mezmûrî Mezmûr bixwîne tî bibînî Mezmûrî 23 de tê de ya zîkirî bi çi rengî kê Mesîh were girtine bi çi rengî kê were xaçkirine yanî bi sedsalan hîn berî ku împeratorî Romanî hebe û berî ku va va tişta kê li erdê çê bibe. Fe va yek ji wa şehadelixî li ser hebûnê Mesîh dide çi ye ku Mesîh bi xwe Mesîh bi xwe miletî ya Romanî şehdelixî li ser hebûnê wî didin û li ser çîrokê wî didin û tiştî hanî vê re bûyî. Em va gotinana di karî şagirtan dibînin beşê yekê beşê yekê ayet 8 bixwîne tê vî tiştî bibînî. Încîlî Lûqa bixwîne bi Încîlî Lûqa di beşê yekê de bixwîne ji ayet ayet didi ji me re didê bêlîkirin yanî ew çîrokê Mesîh tev da di wê wextê de yanî Încîl tev da dorê Yanî yanî nêzîkî 60 70 salî de piştî piştî Mesîh hatine yazîkirin. Fe va pir demeke pir kirine ku ew kesên hane vê re, ew kesên hane vê re dimeşiya, ew kesên hane bi wî re bûn, ewna jî şehdelixî didin. Parê ê sisiyan şehdelixî ku li ser Mesîh, hebûnê Mesîh didin, Mesîh ne şor bû û Mesîh ne çîrokeke xeyalî bû, Mesîh Ji wa şagirtên hane vê re. Ew kesên hane bawerî xwe pê anîn û û ji royê yekê de ku Mesîh li gundê Qana Celîl ku cara yekê di tamaşê de ku ayetek çêkir ku av tev hevdi gî kire şerbet, ji wê ayetê de û ji wê royê de milet dinanî kes nehebûn pê re dimeşiyan. Yanî va şagirtên hane ê hane vê re digeriyan û dimeşiyan Û digotin vaya mamostê me yî, mamostê me ye, him me ho dike û him jî him jî tembeyên Xwedê li pêş me dide bêlîkirin û û yek ji wana Bitrus jê re jê re dibêje, dibê em nikanin herine ti ti cî din, em kê ji to em kê dev ji te berdin. Û gotinê jiyanê li cem te ye. Gotinê jiyanê tu didî me. Em kê çito dev ji te berdin û em jî kê te biterkînin û herin. Pirsê sisiyana ku ez dixwazim ser şorê bikin, Mesîh niha di wextê mê niha de, di wextê mê niha de Mesîh heye lê tune ye. Va jî yek ji wa ji wa pirsên hane ku tê kirin û pir milet mere pirs dike û mere dixwaze çişkî çavnas be li ser. Fe di vê di vê di vê çîrokê ku Mesîh heye û tune ye, em dixwazin bes di vê derê de Me got şadelixî şadelixî Romaniyan li ser heye, şadelixî Mesîhiyan li ser heye û şadelixî olên hane piştî Mesîh hatin. Yanî misilmanetî 600 sal piştî Mesîh hat. Wana jî hat, wana hat ne înkar bikin û ne kok Mesîh tineyî kin. Fe ku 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 Mesîh heyanî 600 sal piştî piştî çîrokê xwe ku ne rastî biya, Misilman piştî 600 sal hatin, wê va çîroka gişkî danên ahaliya kî kok çêrê wê nedibûn, kok kok qala wê nedikirin û nedigotin di olê xwe de ku kê kê Mesîh heye yan kê Mesîh were û yanî em kesên hane em kesên hane em berê misilman bûn, em bîtir Pir çîrokan zanin di hindir misilmanetî de tu dinêrî li ser çi, li ser Mesîh terkîz dike û Mesîh bi xwe, Mesîh teyr çêkir û Mesîh rih çêkir û Mesîh însan bi çav kir û Mesîh nizam çi kir. Çîrok pir in lê ez naxwazim yanî pir fere li ser vê parçî misilmanan dekim. Bes ez dixwazim yanî pirsê hane ku tê kirin Mesîh heye, mana xwe şadelixiyakê dide li ser şûrê ku Mesîh piştî 600 sal Mesîh hebû û piştî piştî misilmanan hatin dîsa Mesîh Mesîh bi karî xwe bi rihî xwe hîn heyerî hîro heye. Çira? Va va bendêbûnê hane ji Yahûdiyan de heyerî hîro nat here nêvî olê Yahûdiyan olê Yahûdiyan dibe a va Mesîh yanî hatî Vî Mesîhî pir ayet çêkirin, pir mucîzat çêkirin, pir tişt kirin, lê em li bendê Mesîh wextê carê din vegerê. Fe ewna hîn li ser hêvî ku kê Mesîh hîn vegerê. Va Mesîh yanî ku carê dawî vegerê li gor Yahûdiyan û gor misilmanan ewna gor xwe datînin. Yahûdî çi dibêjin? Dibê Mesîh heye, Mesîh hebûnek e, Mesîh rastiyak e û Mesîh kê were. Mesîh were, kê were me Yahûdiyan kê disa bi ser xe. Ku Mesîhî gor fikrê Yahûdiyan a, dibê Mesîh were kê me bi ser xe ye. Kê em alemê gî hukum bikine, kê em vegerine em cadê hane bav û kalan e. Kê em Yahûdî vegerin disa Dîsa milet gî di bin destî me de be. Va va hezkirinê wana ye û va fikirê wana ye vî kerasî li ser Mesîh dikin. Lê Mesîh wextê ku di nêv wan de bû, Mesîh wextê di nêv Yahûdiyan de bû, bi wan re dimeşiya û miletî anî ku na em dibin Mesîhî. Mesîhî ji ku re hatin? Mesîhî ji miletî Yahûdî hatin. Ji ber Mesîh bi xwe di bedenê de ji miletî Yahûdî bû. Fe miletî hanî parek ji miletî Yahûdiyan Gotin na, va Mesîhî hanî ku em li bendê ne û bawerî xwe pê anîn û li pê meşiyan. Lê Mesîh got, Ez natime ji miletî Yahûdî re. Ez natime, ez natime şoreşekê çêkim û miletî Yahûdî ji bin destî Romaniyan derxim. Na, Mesîh hat tiştî hanî miletî Yahûdî nikane bike, hat gunê wan efû bike, Guney gune li ser wan rake. Hat ew qurbanê hane ku dewarî hanî şer jê dikin ji ber guneyê xwe ve hat wî nîzamî bişkînînê wê şerîetê temam bike bo milet bide naskirin ku ku win nikanin bi Xwedê gin ilem di rî min re ez ew qapî hanî ku win dikanibin bi Xwedê gin. Feva şadelixî dide li ser Mesîh di wextê me niha de heye lê tune. Mesîh wextê ku tu dibînî pir însan hene pir însan hene ji her çar alî dinê binêre olê Mesîhî ew olê hane yekemîn ne şûr rakir ne bi zorê milet anî ne bi ixraatan milet anî bi edaletê xwe bi rehmê xwe Bi xelaskirinê xwe, bi dilî yanî ku diguhêrê milet hat Mesîh qebûl kir. Mesîh jiyanek da te, dilî te rakir, dilî kevin ji hundirî te derdixe û dilekî hezkirinê dike hundirî te, dilekî dilekî gor xwe dike hundirî te. Va dila dihêlê çi? Dihêlê dihêlê şadelixiyakê li ser Mesîh bide ku Mesîh bi rihê xwe yî pîroz heyerî hîro heye. Erê, sozên hane ku Mesîh dayî ku kê ku kê ez carekê din vegerime, lê bes Mesîh dibê ku ez wextê vegerê ez vegerim, ez natime miletî Yahûdî bi ser xem, ez wextê vegerim, ez kê newerim misilmanan bilind bikime, manî misilman alemê gî hukum bikin, gor Yahûdî dibêjin. Na, Mesîh va tişta gî negot. Ti vegere, gotinê Mesîh dibê ku ez wextê vegerim, vegerê min di dawî de ye. Di dawî çi de? Di dawî dinê de ku ez wextê vegerim, ez kê werim bêderê veqetînime. Fe ez wê wextê ez kê werim firseta nanê namînê. Wextê ku kê Mesîh tê de vegere ye, ne kê were miletekî ser miletekî bilind bike û ne kê were hikûmatekê ser hikûmatekê bilind bike. Na, Mesîh karî hanî ku hat û kir, rê ji me re vekir ku em Xwedê nas bikin, rê ji me re vekir em tobe kin, rê ji me re vekir em heyateke qedaset û pakbûn tê re derbas bin, rê ji me re vekir ku alaqetek mabênê me li bi ezmên re vebe, gor ku em xaçê dibînin, xaç di par in, yek bilind e û yek jî yek jî li rastbûnê ye. Yek eleqê te ji bini de bi Xwedê re vekir şexsî, her kesek ji me eleqê xwe bi Xwedê re û î di diyan eleqê me û dayîn û standinê me kê bi rengekî rast kê bi însanê derdorê me re be. Va ew dilî hanî ku Mesîh çêkir û kê were temam bike û heyerî hîro jî di nêv me de dişuxile, di nêv miletî kurmanc de. Di nêv her miletan de ji her çarhalî ji erdê erdê tev de bigire bawerî xwe bi Mesîh tînin û xelas dibin û têne ser vê rê rastî. Va xwesteka me ye, va dilî me ye, va baweriya me ye, va baweriya êhan herî rast e li ser li ser Mesîh e ku Mesîh meran ji rê rast tînê tê. Tînê tê ronahî xwe ku ew bûya heyanî herheyî jiyanê xwe temam bike li erdê gor xwestekê wî bê û li ezmên jî bi wî re bê ji ber ew tenê ji ezmên hat zanê çi li ezmên heye û ewî li ezmên e zanê çi dike ye gor me û ji me re çi hazir kirî. Emîn. Bimînin xweşî de.